Serhildana Şêx Ubeydullahê Nehrî berhema binavê Serhildana Şêx Ubeydulahê Nehrî ya Mihemed Heme Baqî ji Weşanê Nûbiharê derket. Nivîskarê vê pirtûkê Mihemed Heme Baqî bi belge û nivîsên fermî bi nameyên dewlet, konsolos, serokeşîr, karmend û rêvebiran û xebatên heya niha li ser Serhildana Şêx Ubeydullah hatine kirin, me gav bi gav, roj bi roj li cî û qadên serhildanê digerîne. Bi hûrgulî û berfirehî em agahdar dibin ku kîjan eşîr û serokeşîr beşdarê serhildanê bûye, an jî li dijberî serhildanê rol lêistiye. Nivîskar bi belge û arşîvên dewleta Qacarî ku xanedana Îranê ya wê demê ye û her wiha Osmanî Rûsya û Îngilîstanê nêrîna wan ya li ser Kurdan nîşan dide û bi vê jî perçeyek ji dîroka Kurdan dinivîse. Pirtûk Serhildana Şêx Ubeydullahê Nehrî Nivîskar Mihemed Heme Baqî Weşanxane Nûbihar.